Merheba gelê temaşevanên hêja, heval û girên ezîz. Berî her tiştî û dîsa ser çav û seran rahatin. Bi xêr hatin Kurdnameya Keremo, bi xêr hatin ekranên Netew TV. Li ekranên Netew TV bernameya Kurdname dest pê dike. Îro dîsa mêvanekî min ê gelekî hêja heye, hunermendekî hêja, dengekî xweş, Cemal Ferat. Ser serên ser çavên rat. Gelek sax be spas dikem hevalê Kerem. Xêr hatî Kurdnameyê. Gelek sax be spas Tu dikem. demekî bûbû mêvanê Kurdnameyê ya bernameya Zindî jî. Belê. Ne wisa? E. Baş e. Ez gelek şad im careke din li ekranê Netew TV li Kurdnameya Kerem û tu li vê derê mêvanê min î. Ser serê min, ser çavê min re hatî. Tiştekî ku tu bixwazî destpêkê de ji temaşevanên me re bibêjî kerem bike. Belê, ez gelek spasiya te ya Netew TVyê dikem ku derfetek heye daye me çand û hunera kurdî. Em jî çand û hunera kurdî de dilopek in. Deryayî. Dilopeke. Em dixwazin yanî bine dilop ya rastî. Çunku muzîka kurdî bi rastî jî derya ye. Em jî dawî deryayê de dilopek in. Em rêya xwe berdewam hêdî hêdî yanî gor derfetê xwe. Demekî dirêj ez Keke Cemal nas dikim. Demekî dirêj e di qada xebatê xwe de yê bi taybetî ew çanda ku serê dixebite tê şikl û şêwayê muzîka kurdî jî gelek in. Di qada xwe de karekî gelekî serkeftî dike. Keke Cemal ji Elbakê ye, ji Wanê ye lê bi eslê xwe ji aliyê Botan, aliyê Colemêrgê hatine wê derê. Sala 1971 de li Elbakê tê dinê. Keke Cemal di destpêkê de kasetekî te heye hê berî albuman, berî çi dibêjin CD, kasetekî te heye. Me berê teyîbê lê dixist, kasetekî te jî heye. Kaseta xwe me 2001 yekê. 2001. 2001 ya me. Hingî kaset êdî xilas bûn bûne CD. CD. He, bûne CD yanî derbazî CD ya bû. 2001 me derê xist. Rêvebiriya wê heval Turan. Turan Yapiştiran. Turan Yapiştiran heval kir. Ez gelek spasiya wî dikim, gelek alîkariya me kir. Hingê me Stûdyoya Navenda Çanda Mezopotamyayê û ez bawer im ne wisa. Erê me lêrê çêkir karê xwe. Ewadiya wê jî min derê xist xwe muzîka xwe. Şirketa te jî bi xwe ye wek Renk Muzîk şirketê te jî Cemo Muzîk bû ew dem ana jî Renk. Stûdyo. Ha Renk Muzîk Renk navê stûdyoyê ye. Tu heman demê de aranje jî çêdikî. Ez rêvebiriyê dikim aranje pêtim rêvebiriya muzîka xwe ez dikim ya. Saeta te xweş. Çar berhemên te hene. Belê. Em ê vegerin berhemên te jî wekî ku ez dizanim çar berhemên te hene wekî şirketekî Cemo Muzîk jî tu bi xwe bi rê ve dibî û çar bicar tu aranje û rêvebirina muzîkan jî hene albumên hevalên din jî yên ku tu derdixî ez dizanim. Berî wî tu ji me re stranekî bibêje em vegerin berhemên te albuma te jî. Ê baş e em stranek tu Tu hez dikey em stranê Dengbêjî. Deng Tu dizanî niha yê têla xwe bêjin herê. Erê sedem çi ye dizanî armancekî vê bernameya min heye. Armancekî Kurdnameya Kerem û ew e ku her hunermendekî tevlî vê derê dibe stranên herêma xwe bîne tê de bi cî bike ji bo ku dekevin qeydê. Baş gelek baş. Ser serê min hatî. Gelek karek pîroz e. Spas dikim. Baş e ez ê wê bêjim strana Gulê Marûmê Çiya Bilind in. Oo wey tu çavê min ê were. Bimrim welato welato Te ne soz e ne qinyato Talihê min û gula Ertoşî gawir hato. Gulê min re mektûbekê binivîsîne. Ax de hay Gulê. Ez bixwînim lê lê Gulê. Hekel ku gula min xweş e hay Gulê. Ez hekîm im lê lê Gulê. Bimrim welato welato Te ne soz e ne qinyato Talihê min û gula Ertoşî gawrato. Lê lê gulê mal min çiya bilind in oy. Ax de hay gulê bi dar mazî lê lê gulê. Can çavê min ê ha. Wala qaza min qumriyan oy. Ax de hay gulê. Hew dikir gazî lê lê gulê. Wala gula Ertoşî ya min bî oy. Ax de hay gulê. Xelkê dixwazin lê lê gulê. Bimrim welato welato Te ne soz e ne qinyato Talihê min û gula Ertoşî Xelkê şükür lê lê gulê. Çavê min ê. Saeta te xweş. Gelek sax be. Stranekî gelek gelek xweş e. Gula Ertoşî strana gelek gelek xweş e. Mala te ava be. Rehmetî Mihemed Arif. Mihemed Arif. Xandibûye. Hezar rehmet li gora wî. Bo pîran ne ola. Jî Bila bila Hezar Ehmed gora wî Kek Cemal di vê tarza muzîkê de di vê di vê şêwayê de keda Mihemed Arif gelek e. Gelek e. Yanî bandora Mihemed Arif Gelek li te kiriye. Gelek ser hunermendên me hene. Min jî. Di berhemên din de, di bernameyên din de jî yanî gelek xebatan de hatine cem hevdu. Ew şekl û şêweya ku tu dixweyînî wekî ji te re bêjim tehma stranên Mihemed Arif tê de heye. Gelek Saeta te xweş be. Ez gelek şad bim. Gelek sağ be. Em gelek xizmetên şêwe dikin. Tu gelek baş dibêjî. Lazim e ku mirov berdewam bike keko. Ji bo ku ew keda wan di bin axê de nemîne. Nemîne. Belê. Keke hêja, çar heb albumên te hene, çar heb berhemên te hene. Bêtir jî aranjeya xwe wekî derhêneriya muzîkê û ew ê wî jî bêtir jî tu dikî. Piçekî behsa albumê xwe dikarî bikî? Li kur derketin, çawa in, rewşa wan çi ye? Kek Kerem, albuma min ya ewilî min gote te kaset bûye wadî de ket. Ew yanî me xwe derê xist. Ya di jî ew jî CD Kewê Bêmal navê albumê. Kewê Bêmal. Belê. Wê albuma min de jî te jî helbestek xandibû. Pir xweş. Gelek xweş çêbû. Spas dikim. Gel mala te ava gelek sax bû yanî gelek xweş çêbû. Pişt wê re jî êdî em derbazî dîjîtalê bûn. Niha du sê xebatên me ew jî dîjîtalê de ne album olarak. Berhemên nû jî mecbûrî derbasî dîjîtal be. Çimkî dinya derbasî wê derê ye êdî tu rast dibêjî. Wê êdî jî karê me ser xebatê yanî xebata muzîkê berdewam diketin. Tu albumê gelek hevalan jî çêdikî Kek Cemal. Yanî wekî derhêneriya muzîka gelek albuman jî dikî. Wek Cemo Muzîk jî û wekî bi xwe tu bi rê ve jî dibî. Yanî çend albumên te derxistiyê ku ez dizanim hene. Ew kar di vê rewşê de çi di astê de ye gelo? Wellahî ew karê yanî muzîkê ne wek berê ye. Ne wisa. Çimku her kes gor derfetê xwe çêdiket. Yanî gor derfetê xwe Yanî zivirineke hewadiyê nabitin ne. Ji ber ku bi awayê ekonomî jî li hunermendan venagere û ev e ji xwe çend sal e nikarin yanî. Nikarin he. Wisa ev e çend çend dem e ji nêzîkî çar pênc sal e jî hemû qadên kurdî jî girtîne. Yani her Belê tabii. Qad girtîne û bi taybetî ev sala dawî ji bo vê nexweşînê ve salek zêdetir e jî tu bername û dawet û konsêrt û proje û bernameyên din jî ji ber xwe Hunermendê me yê Kurd sedî nehwê sedî heştê yan bişine daweta yanî aboriya xwe lê berdewam dikin ew jî wê gavê nihe ew jî yanî qedexe bû. Erê. Keko divê bazarekî hebe yê ziman. Yanî heke bazara zimanê kurdî li qadê hebe mirov dikare. Yanî yan bibe bazarê ya ev ziman yan bibe zimanê ticaretê, zimanê bazarê ew qat ew ê jê re vebe. Ew ê nivîskarê wî baştir binivîsin, stranbêjên wî, bestekarê wî û hunermendê wî jî ew ê wî awayî çêbikin. Mesela bazarê ye mixabin. Belê, belê. Mixabin bazar kesat e wek Seydayê Xanî jî dibêje. Bes bazara wê hebit nebit em ê wî karê xwe berdewam bikin çunku yanî yê pêşiya me wesa berdewam kirine yanî ne zêndayîne bazara wî karê xwe berdewam kirine bazara wê hebit çi nebitin yanî ew tiştek hezkirinî ye tiştek hezkirinî ye yanî ez bazara wî karê hebit çi çi nebit çi ez ê wî karê bikim yanî ew dilê min tê. Wisa ne. Tu dizanî Tiştek dil daye. Êt berî me, ew kesên berî me ji binê axê derxistine ser axê. Heke em jî piçekî zîrek bin, em ê ji ser axê piçek bilind bikin. Ê ku li dû me tên bila piçek bilind bikin. Heqê zimanê kurdî ne ew e ku vêga ciyê lê ye. Bi rastî jî ev zimanê hezar sala. Mehmet Arif Zizawê rehmetî Qasetek bi cem hebûye ja behsê jiyanê dikir got heta me şer kirî pêlav me pêlav kirî şer yanî ew daha zehmetiyê da. Wan ji binê axê derxistiye aniye vê ew ê ser axê em jî ji ser axê. Karê xwe berdewam kirine em jî wê karê hindî destê me bêt em ê pêş we biben hevalê tişî bo we jî dibine. Spas dikim. Tu vî karî bike cihê te li ser serê min. Gelek sax be. Ser çavê min hatî. Te ji me re çi stranê bêjî ev car? Ez ji carê carek dî jî ez Xezal Xezal bêjim. Wellahî tu pir xweş dibêjî. Hay hay. Were meydanê. Xezal xezal oy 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 haye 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 haye. Can Cemalê bira can. Îro min ê dibî mala bavê xezala min bar kir çû zozan oy cefayê. Şewtî kulê dilê min pir xezal e oy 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 haye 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 haye. Gelê gundî bi cîrana ma hûn nizanin rûkê xezala min sor bûne ji gitima te la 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 Ramî sala ay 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 Xezala min xeyîdiye gelî gundiyan û cînaran We zê nizanim seba çi ye haê haê laê laê xezal oy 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 Xezal biyane oy xezal Xerîbî zor e oy cefal Belê meyrê xerîbana tê xerîbî kor e xezal. Îro ez ê dîn û bala xwe didim çiyayê Zozana Sipanê xelatê berfê lê ker. Oy xezal. Dîsa bilbilê malê xirab oy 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 haye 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 haye. Dîsa bilbilê malê xirab di quntara çê de hêlin çêker oy cefayê. Sala par çûyî heta wan çaxane xezaliya min bû. Sala îsal mêrê heram rabû la la. Xezala min xerîb e, gelî gundiyan û cînaran. Ez ê nizanim derdê xîzanî ye ha ê ha ê na ê ra ê xezalo Xezal xerîb e oy xezal. Xerîbî zehmet e oy cefay. Belê mêrê xerîb welatê xerîbî kor e xezal. Dem go xezalê bi delalê neçe avê way way. Dem go xezalê bi delalê neçe avê way way. Bê bên pêşa te bi delalê siwarê axê way way. Bê bên pêşa te bi delalê siwarê axê way way. Wê ji te bistînin rebenê kembera navê. Wê ji te bistînin delalê kembera navê. Can keko can. Xezal xezalê û delalê keça kurda way way. Xezal xezalê û delalê qîza merda way way. Xezala me gide lêlê pişta me ra lê way. Xezala me gide lêlê pişta me ra lê way. Dem got xezalê û delalê neçe avê way way. Dem got xezalê û delalê neçe avê way way. Heta te xweş. Gêja me. Gelek sağ ol bi Dest û dilê te sax be mala te ava. Me ev stran bêtir ji Şivan Perwer godarî kiribû lê bawerim çavkaniya te. Belê Şivan Perwer ev strane wê varyantê ev xandibû. Pêşta dîsa Mehmed Arif Mehmed Arif Cizrawî. Wek çavkaniya te yanî wekî ku me di serî de jî got bêtir tu li derdorê kaniya Mehmed Arif klasîkên wî bi taybetî lê mala wî ava Kek Şivan Perwer jî ev stran gelek gelek xweş û gelek baş anîbû ziman. Keke Heqî çend deqê me heye nizanim. Ah wextê me dibêje qediya. Heqî, Heqî li pişt kamerayê demança wî destê de deqekî derbas dibe dibê haya te ji. Erê. Ez gelek şad im. Ma hezar car ava dikim Cemal Cemal Ferat mêvanê Kurdnameya Keremo bû. Mêvanê Netew TV bû. Ez gelek şad im ku hosteyekî wekî te, hevalekî wekî te, hunermendekî wekî te li ekranê Netew TV mêvanê Kurdnameyê bû. Gelek spasiya te ya Kurdnameyê dikim Netew TVyê. Rêya we vekirî be, serkeftin dixwazim. Te şeref da Kurdnameya min, te şeref da Netew TV. Belê, gel temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz, mixabin em careke dijî hatin dawiya bernameya xwe. Li Kurdnameya Keremo îro kekê Cemal Ferat bûbû mêvan, li dîwana me bû, mala wî 1000 carî ava be. Kurdnameya Keremo îro li vê derê qediya, li ekranên Netew TV ber bi cîkê dinê ve neçin, her li ser ekranê me bin û her wiha. Wekî hemû bernameyan de dibêjim, bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnên, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixweynin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bisitrin û herî wiha herî zêde bi kurdî bikenîn. Bimînin xêr û xweşiyê de.